jinê Kurdistanê bir em zanin jinê Kurdistanê bi demê re yanî pir têkoşîn kirine dawa mafê civakî dikirin dawa mafê xwe dikirin. Di vir de em bêjin divê kesayeteke Kurd bûye navî em bêjin jineke kesayeteke Kurd bûye navê xwe jî Şeceret El Dur bûye. Divê vê em bêjin yanî vê kesayetê pir berxwe dida. Yanî ji hukmê înû ku pir mesela birêveberiya wê pir ber xwe didan, pir dawa mafê xwe dikirin. Em bêjin hevjînê wê û kurê wê dikujin. Serî wan serî hevjînê wê jê dikin û jê dikine hindir sandiqekê ji Şeceret El Dur re dişînin. Ji bo înû ku mesela yanî dest dev ji wê berxwedana xwe berde û dev ji mafê xwe berde. Di vir de ew ya dev jê bernade. Bi xwe berdewamiya em berxwedaniya xwe berdewam dike. Ew ya em bêjin şûna hevjînê xwe ew jî mesela dikeve şûna hevjînê xwe. Radibin di wir de bi navê îslamiyetê bi navê inu ku heram e navê radibin vê jinê di sala 1257an de dikujin ji bona ku inu ku yanî tim ber xwe didin ji bona ku Şeceret El Dur bixînin bes ew ya tim ber xwe didin. Ferhat bin Taliya Mayî de di sala 1257an de wê dikujin. Şecera Tedeş şecera aliyê dûr di dema birêveberiya serhildana Eyûb de ye. Jinên jin kiriye piştî kuştina kur û hevjîna wê dibe kevbûna Misirê. Li gorî zagonên Îslamê birêveberitiya jinê qedexe ye. Ji ber vê yekê ji aliyê zilam ve serdestî ji vê erkê tê girtin di sala 1257an de tê kuştin. Jinên Kurd xwe îfade kirin, xwe îspat kirin ku ew jî bangê azadiya xwe dikine. Ew jî neqebûlkirina wan a ji binpêkirina mafên wan re heye. Di her tim bangê azadiya xwe dikine di nava her civakê de. Taybet meselen jinên Kurd ne li her parçeyên Kurdistanê bangê azadiya xwe dikine, li hemû jiyanê her tim bangê azadiya xwe dikine. Mînakên berçav jî bi hezaran jin em bêjin bi taybet li Rojava bi îtîbar em di nava erdê Rojava de em jiyan dikine. Bi hezaran jin gihîşte asta şehadetê ji ber ku bangê azadiya xwe dikir. Bangê azadiya mafê xwe azadiya gelê xwe dikir. Di nava azadiya gelê xwe jî bangê azadiya mafê xwe kir. Bi taybet jî meselen di şerê Rojava de di 2013 de ya henî hatî qewimandin, gotin çi ye? Got di hindeyê şoreşa Rojava de şoreşeke nû rojhilat. Ew jî çi bû? Şoreşa jin bû. Jinê serê hilda bangê azadiya xwe kir. Kî ji me re bîne ser ziman mînakên yanê berçav ê jinên Rojava bi taybet bi giştî û jinên ê Kobanî ê hanê berxwedaniya Kobanê de bangê azadiya xwe kirine kî? Mamoste Şehîd Arîn Mîrkan a ku bû sembola azadiyê jin. Şehret El Kurd di dema birêveberiya serhildana Eyûbî de jiyan kiriye. Piştî kuştina kur û hevjînê wê dibe keybanûyê Misrê. Li gorî zagonên Îslamê birêvebertiya jinê qedexe ye. Ji ber vê yekê ji aliyê zilam serdest ve zilamên serdest ve ji vê erkê tê gotin di sala 1257an de tê kuştin.